Hebû carkê cara rehmeldê bavê hazir û godara xêncî şeytanê korê ber dîwara. Hebû qîzikî wer xweşik û heta dibê cerê husna wî zêde bû. Heft birê wî hebû. Evê qîzikê herdu nigê wî tune bû, xelkê jê re digot qotê. Birî wana wî xistibûn binê çadirê û hûrtîkî avêtibûn ser nigê wî, şewqa wî dida her derî. Pê dişêwirîn, çi derdê wan hebûna û ji wê xwişkê re digotin. Rokê jinê birê wî li hev top bûn heft heb, heyran got ev ya mezinê me ye. Vê qota anê li serê me bûye bela. Ev ya çi dawê li me dike? Were em ji herîkî bixin nava tişkî de em bidinê, bira mêrê me ji me îzin bigirin, bi me bişêwirin. Divê yeka biçûk pir mizir bûye, gotiye çima em wisa qetla wî dixin stiyê xwe? Em ê bêbextîkî pê dibînin bira birî wana bikujin. Em çawa bikin? Gotiye em herin mala cîrana şewqê mêrik bînin, bixin nav ciyê wî de û êvarê em ê ji birê wî re bêjin wala xwişka te bi mêrikê cîran re heneka dike û dikeve bera wî de û vay şewqê wî jî li wira maye. Divê a biçûk diçe mala cîrana tev li bêriyê ne, şewqe tînin dixin nav ciyê wî de, êvarê jî diçe oda mêrê xwe dibê mêro dibê ha dibê wela qotê xirabî ye. Heyran çawa qotê xirabî ye? Wela qotê xirabî ye bi çav û biriya cîrana re xeber dide û vê rojê mêrik ji binê çadirê derket û ez dibêm qey şewqa wî jî li vira maye. Te dibê eger ne vir re şewqê ji min re bîne. Gava tîne ev. Gazî birê xwe dike, dibê birê min dibê ha dibê qotê şerefa me kir pênc pere. Em qotê bikujin. Dibê birê min çima em ê qotê bikujin? Em bibin deynin mala xalo bira li wira be. Tênê nav serê çiyakî disekinin dibê wele birê min em nebin mala xalo. Em bibin mala xalo jî xalo jî carê bê werin bibin ji vira. Hima em ê wî di xirxironeka aşê de werkin dimire dimîne ew zanin. Dibê di xirxironekê de ber didin, tênê malê dibêjin dibê we çi kir, dibê me çi kir, dibê wala me wî avê di gever bû çû. Îja em vegerin ser qotê. Qotê jî diçe vê geliyê digire, vê remê lemê digire û vir de diçe, wir de diçe, lemkî digire û aşvan tê heyran dibê ev av çima sekinî? Gava tê bavo birano çi mêzeke, qîskî tê de şewqa wî dide ser çavê aşvan. Xwam dibê tu kî, tu kî ninî? Dibê heyran wele ez qîz im lê di nigê min tune navê min qotê ye. Min dixe derdê xwe ji te re bêjim. Aşvan wî derdixe, tîne zuha dike, dixe qulka tifikê de dibê çi bûye? Dibê hal hedîsekî li vir e. Birê min ji min hez dikirin û bêbextî di min de anîn û ji min re wa gotin û min avêtin vir. Dibê qemra xwe neke. Dibê tu bibe xwişka min, ez ê jî bim birê te. Daha şêwr û mişêwrê min ê bi te be. Dibê wî da tîne wira û dibê aşvan diçe oda xwe radistê, têlkî tê li berê digere, vir de diçe, wir de tê, vir de diçe, wir de tê. Ev qotê ji xwe li vê teyrê mêze dike, teyr gava tê û hima her du qanatê xwe vedike, divî nigê wî dide û divî nigê wî dide. Her du nigê wî spî sax dikin. Ev ya radibe serê sibê wan dera dide hev û de nanê aşvan hazir ke. Aşvan dibe qotê ka nigê te tune bû ev çi ye? Heyran dibe wele birê min deyîsê canûyê Xwedê de hat miseletî min bû û hat perê xwe vekir û di nigê min da û hal hedîsekî wisa ye. Dê aşvan dibe dêmek bêbextî bi te de anîn xalqê alemê jî li te hate rehmê. Li vira be qedehkî xweş wer ser xwişka xwe ez ê xwişka xwe jî bidim. Wala dibê li wira digere dibê rokî dibê axa tê li hespa xwe ya keêl siwar dibe û derbas dibe dibê aşwan ev ya çi qîze li vira ye. Heyran dibê ev çi qîze dibê mesela me dûr û kûr e. Çeroka Sîamed û Xecê jî ne wisa ye. Dibê derdê me giran e wala dibê tu gerê îro bêjî. Dibê gava jêr dibê dibê qewl û resûlê Xwedê tu nadî min dibê wala heta xwişka min nebe herê ez nadim. Lê dibê xwişk gava çav li wî siwarê dikeve dibê birê min eger tu bê herê ma ev ya tam di derba min de ye. Dibê qewl û resûlê Xwedê didinê dibê lê berê tî xwişka min ji min dûr nexî. Al qarşiyê min gere tu qesirkî çêkî bira li ban be carê bînan pê derî. Dibê li qarşî qesir çê dikin û û Xwedê du heb geda didê navê yekê Hesen e navê yekê Husên e. Dibê çilivîska didin dibê heft salî dibin van Hesen û Husêna dibê rokî birê qotê ê din ê ji dil. Arvanê xwe tînin aşê li ber vê qesrê mêze dikin û awa ji xwe re difikirin dibê yaw ev çi bîçim qesre çawa çêkirine û qotê çawa mêze dike birê xwe nas dike dibê Hesen, Husên dibê dibê zû gazî vana bike bê dayê mêvan in gere va mêvana li mala me binîşe. Gava min li we xist jî hûn bêjin tişkî nabe. Bira li vira. Dibê diçe dibê xalo xalo dibê ya dibê hûn îşev nayên mala me nabin mêvan dibê lawo dibê em werin qesrê hûn serê me jêkin bavên sibdera derî ka em û vê qesrê wele xalo dibê gere hûn bibin mêvanê me dibê dayê dayê min mêvan aniye bira bibin mêvanê me dibê lawo mêvan mêvanê xwedê awan kaşke oda jorê bira li wira bin heta xulam hatin bira ji çevêlka wan rûnî. Dibê Gazî Hesen Husên dike dibê Hesenê min gava êvarê şevêka wan geriya di gazî min bike bigirî bê dayê ger ez ti çêrokî jî me re bêjî. Dibê şevêrk digere civat xweş dibe dibê Hesen û Husên tênê dibê dayê dayê ez qurbana te bim ti çêrokî bijî. Dibê ez ê şerê we bikim lê hûn nexeydin. Dibê belqitîn û kazê çi çêrok bêjim min çi dinya dîtiye min xwedî nediye di qesra bavê we de bûme. Dibê da ji bo xwedekî tu çêrokî bêjî. Hêde dibê ez ê çêrokî ji bo xatirê va mêvana bêjim. Rûdinê li ba va mêvana dibê hebû carkî cara rehmeldê bavê hazir û guhdar a. Dibê yek hebû di nigê wî tune bû, navê wî Qotê bû. Heft heb birê wî hebû, şêw û mişêwirê wan bi wî bû. Dibê van biraya Hesen û Husên qelebalix dikin. Dibê ji bo xwedê hûn qelebalix nekin. Çêroka vê şînkê çiqas xweş e, bira ji me re vê çêroka xwe biqedînin. Dibê çêrokê serî heta binî dibê, dibê bêbextî jinê biraya pê de tîne, şewqe dixe nav ciyê wî û tînin di vira de wer dikin. Hal hedîse min serî çawa gotiye serê we neyêşînim hikaya xwe ji vana re dibê. Evana awa li hev mêze dikin, dibê xwişka min dibê ha. Dibê Xwedê û pêxember ji te razî be. Tu li qarşiyê vê aşê yî. Te heye qot motkî di vira de te dî, te elamê me pêxî. Dibê wele birê min, ew qota hûn lê digerin ez im. Xwa min kanigê te tune bû. Wele birê min dibê gava we min avêt vira we pişta xwe da min. Têjî canimê Xwedê de hat, perê xwe di van nigê min da nigê min şîn kir û wele vî bisilmanê jî min min re zewicî, az we di vê qesrê de min. Divê xwişka min dîsa me bidî em heta malê herin û dîsa em werin ba te. Çawa diçin heft heb bira di cestekî de heft jinê xwe berdidin tênê ba xwişka xwe. Çêroka min çû tehtê rehmet dê bavê civatê.